Ekolojî rehet çênabe. Ciyekî ku tê de wekhevî tune be, edalet tune be, hezkirin tune be, rindî tune be. Konferansa Yekemîn ya Piroznameyê Rêbertî li we pîroz dike. Silav û rêzê xwe bi hezkirin û minetdarî ji Rêber Apo re pêşkêş dike. Ji xwe tekoşîna azadiyê çend sal in zêdetir berdewam dike ye, tê meşandine çi li Kurdistanê dibe, çi jî li Rojhilata Navîn çi jî li Ewropa dibe. Ji derketina vê tevgerê de û heta roja îro kêlî bi kêlî asta tekoşînê bilind dibe ye. Eger em dest pê bikin heval be bal kişanda ser netew dewlet. Rastî netew dewlet wekî qeşayê hatî helandin e. Rastiya netew dewlet êdî hatî diyarkirin e. Ku netew dewlet çi kiriye, çi anî hatî serê ku serê milet giştî û bi taybet serê kurdan e. Vê di vê alî de em hinekî têkevin wê ferqê êdî netew dewlet wekî qeşayê hatî helandin e. Derbarê wiha wê de Rêber Apo piştî ku sosyolojiya Rojhilata Navîn lêkolîn dike, dahurandin çêdike, dibêje ez fikrê netewa demokratîk diyarî Rojhilata Navîn dikim. Zaten ma got wek mijar em niqaş bikine, em binirxîne jineolojiyê û hevjiyana azad. Ji ber vê yekê jî em tim dibêjine wek jineolojiye, wek peyvê jineolojiyê ji du peyvan ew du kilme ava bûye. Zaten em dibêjine jin wek zayende mê û nê mê pênase dike, yanî wek jin, wek em bêjin cinsî beşerî ew însan jin pênase dike û terîf dike, çi ol bibe, çi bawerî bibe, yanî giştî gerez têkevin xizmetê însan. Bes dema me niha tezî vê mesele çêbûye. Tezî vê mesele. Mijara çaremîn, mijara ekolojî ku çawa rastî jî em îro di vê mîhwarî de behsa wê bikin. Semînerên hana ku hatî dayîn em her kesek di jiyana xwe de pêk bînin. Ji ber ku rastî jî me got ev ya esas e, ev ya pêşeroja me diyar dike. Belkî Rêber Apo her kesek dizane çi 26 sal bûn di zîndanê de, lê rastî jî rojekê ji bûna xwe nefikirî. Encamnameyê yekemîn konferansa parêznameyên Rêber Apo ya li Kantona Firatê di dîroka 14 heyştan 2024 de bi beşdarbûna delegeyên gel, sazî û dezgehên Kantona Firatê konferansa parêznameyên Rêber Apo ya yekemîn a di bin dirûşmeya bi xwendin, fêmkirin û pêkanîna parêznameyan em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Li navenda çand û hunerê a Baqî Xido hate darxistin û rihê pêngava 15 tebaxê hate silavkirin. Konferans bi beşdariya ciwan, jin, rewşenbîr, akademisyen û hemû endamên civakê hate birêxistinkirin. Her wiha ev konferans ji bo serokatiyê fermandarê efsanewî Rêveheval Egîd Mahsûm Korkmaz û şehîdên azadiya Kurdistanê hate diyarîkirin. Di destpêka konferansê de li ser jiyana Rêber Apo senevîzyonek hate pêşkêşkirin, piştre li ser rewşa dawî ya seroketiyê ji aliyê parlamenterê DEM Partiyê ve Omer Ocalan ve nirxandin hate pêşkêşkirin. Bal hate kişandin ku ta niha ne hevdîtin û ne jî têkilî bi rêzdar Ocalan re nayê kirin. Ev konferansên wiha gelekî girîng in ku dikarin bi nîqaşên wiha rê li ber pergaleke aştiyane li Rojhilata Navîn vebike. Ev nexweşiyên wiha yên pirsgirêka ku alozî gelek ên ku aloziyê derketine pêş gelek date û xwendin hatine tekezkirin. Lê gelo em ê vê yekê çawa çareser û derman bikin? Heya kengî dê ev pirsgirêk û kewsa li Rojhilata Navîn dewam bike? Ji ber vê yekê em dikarin bêjin ku paradigmaya Rêber Ocalan paradigmayeke jiyaneke siyasî, civakî û çandî ye. Ji ber hingê mînaka wê li ber çavan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye ku îro çavên hemû dinyayê lê ye. Lewma jî nîqaşa netewa demokratîk bi riya pejirandina hevdû, riya çareserî û rê li ber girtina vê aloziyê ye. Di konferansê de li ser fikr û felsefeya Rêber Apo ku di parêznameyan de bi pergal kiriye hate serknandin û ev konferans ji çar xelekan hate pêkanîn. Xeleka yekemîn sîstema Îmraliyê. Di vê xala destpêkê de li ser sîstema Îmraliyê û tecrîda wê sînevîzyonek hate pêşkêşkirin û bi awayekî berfireh li ser hemû aliyên tecrîda li Îmraliyê hate nirxandin û bal hate kişandin ku heta sîstema dinyayê ya tecrîdê neyê naskirin wê sîstema Îmraliyê neyê naskirin. CPT û gelek rêxistinên demokrat qaşo xwe weke sîstemeke demokrat ku berevaniya girtiyan dikin didin nîşandan, lê mixabin ku heta niha tiştek ji Rêbertî re û ne jî ji Kurdan re kirine. Ji aliyê fikrî ve jî fama vê tecrîda li Îmraliyê hate nêrîn ku di şexsê seroketiyê de tecrîd bi serê milyonan kesan tê meşandine. Îro ji encama bobelata ku li dinyayê tê kirin ev tecrîdên wiha ku li kesayetên ku li kesayetên xwediyên projeyên azadiyê ne têne pêkanîn. Beşa duyemîn Xweserî û Netewa Demokratîk. Di parêznameya Rêber Apo de ku Xweserî û Netewaya Demokratîk xala bi kêr a çareseriyê li Rojhilata Navîn e, divê ku bi çavekî hûrbînî û dîtbarî li vê ferasetê were nêrîn û bi parêznameya seroketiyê di qada civakî de were nêrîn. Ji van nêrînên gel û komîsyonan hate diyarkirin, ji nava geremola aloziya dinyayê ku di nava wê de fetisî ye, ancak riya çareseriyê netewa demokratîk e ku hemû gel, netewe, ziman, ol ku xwe di nava wê yekê de dibînin û bi hev re di nava sîmaneke demokratîk de jiyaneke aştiyane û demokrat bijîn. Beşa siyemî, Jineolojî û hevjiyana azad. Di derbarê vê mijarê de jî bi awayekî berfireh li ser qada jineolojiyê, hevjiyana azad, zayendperestî û azadiya jinê hate vegotin. Bi çarçoveyeke berfireh li ser van her sê têgehan hate nirxandin heke pirsgirêkên civakî werin çareserkirin, berî her tiştî divê ku li binamayan vê têgehê were nêrîn ku ancax ev yek jî bi azadiya jinê pêkan e. Jineolojî ku zanista jin û jiyanê ye, divê ku ev zanist di nava hemû civakê de were belavkirin û xurtkirin. Her wek teoriyên pozîtîvîzmê ku ji rastiya civakê hatiye qutkirin, pêwîst e zanista jinê jî dakeve nava civakê da ku bikaribe pirsgirêka civakbûyînê çareser bike. Ji bo hevjiyana azad weke girêdayî jiyanê, di bingeha xwe de heta pirsgirêka di navbera jin û mêr de neyê fêmkirin, tu carî pirsgirêkên civakê nayê naskirin. Lewma divê ku hevjiyana azad ji nava malbatê de dest pê bike. Me çiqas pirsgirêkên malbatê fêm kirine, ew qas jî pirsgirêka civakî dikare were fêmkirin. Ancax bi vê yekê em dikarin ber bi jiyaneke azad ve biçin. Jiyana heyî di aliyên têkiliyên zayendperestî de hatiye hûnandin, ji ber vê sedemê her roj jin tên kuştin û komkujî li ser jinê tê kirin. Ji bo ku em rê li ber van kiryaran bigirin, divê ku em xwe li fikr û felsefeya Rêber Apo de kûr bikin. Beşa çaremîn, Ekolojî. Di vê beşa çaremîn û di ya dawiyê de jî bi riya komîsyonên amadekar re bi awayekî berfireh li ser mijara ekolojî, xweza û talana li Kurdistanê tê kirin hate nîqaşkirin. Her wiha bi riya hinek date û belgeyan li ser talana ku hemû li dinyayê hem jî li Kurdistanê tê kirin hat nîqaşkirin û raberkirin. Derket holê ku sîstema sermayedar ji bo berjewendiyên xwe yên kolonî û qirkirina civakî hemû rê û rêbazên şewitandina daristan, xweza û heta bi civakê jî hatiye kirin. Ev konferans bi van çar xalan bi riya nîqaşa bi endamên civakê yên ji hemû pêkhateyên jin, ciwan, rewşenbîr û akademîsyanan re hate kirin û bi gelek nîqaşên wekî sînevîzyon, danûstandin û semîneran re bi encameke diyarker derket holê ku dendika çareseriyê di hundirê projeya parêznameya Rêber Apo de veşartiye. Rêberê Gelê Kurd ku beriya 25 salan bi palaneke bedbext a komploger nava navnetewî hat revandin û dîlgirtin, ji encama wê yekê sîstemên navnetewî yên qirker di leza xwe ya ku ji holê rakirinek fikreke azad hate berdewamkirin. Lewma jî mirov dikare sîstema cîhanê di ser sîstema qirker a Îmraliyê re binirxîne. Ya rast Buroya Zagonî ya sedsalê eşkere kiriye ku em di serdemeke tecrîdê ya herî giran de ne ku ev nirxandin û tekezkirineke di cih de ye. Ji ber hingê bi rastî jî kesên ku bizanin tecrîda li Îmraliyê bixwînin dikarin encamên dewleta Tirk jî bixwînin. Bi gotineke dîtir gava em bixwazin rastî û siyaseta Tirkiyeyê fêm bikin divê ku bi awayekî baş li sîstema qirker a li Îmraliyê were nêrîn. Rêber Apo di ferqa van pêvajoyan de gavên mezin ên berxwedanê avêt. Di hemû pêvajoyan de ji sala 1999 de bigir û heta vê kêliyê jî Rêber Apo her di ferqa wê yekê de ye û bi wê zanabûnê gavan davêje. Encamên polîtîkayên desthilatdariyê û modernîteya kapîtalîst di bin tecrîdeke giran de ye. Ev tecrîd weke berdewamiya komploya navnetewî û her wiha bi armanca ji holêrakirina têkoşîna azadiya Kurdan tê meşandin. Ji ber vê yekê pergala Îmraliyê bûye navenda modernîteya kapîtalîst ku bi vê pêngavê dixwaze modernîteya demokratîk ji holê rake. Heta tecrîda giran li ser Rêber Apo ranebe û Rêber Apo fîzîkî azad nebe, pirsgirêka Kurd çareser nabe. Heta pirsgirêka Kurd jî çareser nebe, wê li Rojhilata Navîn aramî, aştî û azadî ne pêkan be. Yanî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo riya çareseriya Rojhilata Navîn e. Li ser vî bingehî konferansa me bi encam û biryareke wiha te bi dawî kirin. Yek, di hemû qadan de kar û xebatên civakî, rêxistinî, rêveberî û siyasî li ser azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bê meşandin. Di du, ji bo fikr û felsefeya Rêber Apo were belavkirin, divê ku bi awayekî sîstematîk di hundir di nava gel de, di nava komîn, meclîs û hemû û sazî û dezgehên rêveberiya xweser de parêznameya Rêber Apo were xwendin û nirxandin. Her wiha ev yek beriya komîteyên xwendinê werin zêdekirin. Sisê, ji bo belavkirina fikr û felsefeya Rêber Apo di torên civakî de divê ku malperek were avakirin. 4, Li ser fikr û felsefeya Rêber Apo divê ku konferansên wiha werin berdewamkirin. 5, Ji bo pêkhateyên Ereb ên Kantona Firatê pêwîst e ku parêznameya çaran were konferansa parêznameya çaran were lidarxistin. 6, Divê ku di mijara jineolojî, zayendperestî û hevjiyana azad de bi metodeke serbixwe di warê komxebat, semîner û panêlan de di nava gel, sazî û dezgehan de were xurtkirin. Herwiha ev yek ne tenê bi awayekî teorî lê were nêrîn, nemaze di warê pratîkî de jî. 7, Ji bo hemleya azadiya fîzîkî û belavkirina fikr û felsefeya Rêber Apo, divê ku xwendina parêznameyan bi rêya komxebat, semîner, panêl û konferasan were lidarxistin. 8, Divê ku li hember xwezaya yekemîn rêz were girtin û berhemên xwezayî yên bin erd û ser erd neyên talakkirin û îsrafkirin. Herwiha hemleyên hişyarî û rêzgirtina ji ekolojiyê re were xurtkirin. 9, Divê ku qada jineolojî û ekolojiyê weke materyal di nava refên xwendinê de ji seretayî heta zanîngehan were dayîn. Em wekî delegeyên konferansa parêznameya Rêber Apo ya li Kantona Firatê ji bo jiyaneke azad û demokratîk bi biryar û têkoşîneke xurt û bawer ku li ser xeta serfiraziyê têdikoşin, divê ku em li hemberî desthilatdariyê şer a modernîteyê kapîtalîst rêxistin û baweriya xwe xurt bikin. Em vê yekê baş dizanin ku dê ev çerxa faşîst tenê bi têkoşîna gelan ji holê re be. Li dawiyê bi rihê 15 pênc Li dawiyê bi rihê 15 Tebaxê em vê konferansê li hemû gelê xwe pîroz dikin. Tecrîd û qirkirinê bişkînin. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Jiyana nû ava bikin wê azadî bi ser bikeve. Bijî Rêber Apo.